Ji ayeta 21ê de dibêje, Merta ji Îsa re got, Ey Xudan, heger tu li vê derê ba, yê birayê min nemiriba. Lê ez dîsa dizanim ku her tiştê tu ji Xwedê dixwazê, Xwedê wê didê te. Yanî tiştê ku tu ji Xwedê bixwazê, Xwedê yê bidê te. Îsa pê re got, Yê birayê te rabe. Wê temam kir û got, Merta jê re got, Ez dizanim ew ê di roja vejînê de rabe. Roja dawî. Di roja dawî de, di roja vejînê de yê birayê min rabe. Û bala Xwedayê got çi? Di roja vejînê de, yewmul qiyame. Û ev fikra me teva ye. An jî ku rasttir bê, fikra me teva bû. Em tev wilo difikirîn. Di roja vejînê de, di roja dawî de ew ê rabe. Yanî roja dawiya dinyayê. Roja dawî ji dinyayê em difikirîn ku ew roja vejînê ye, roja qiyametê ye. Îsa jê re got. Îsa jê re jê re got û ji me re jî aniha dibêje, Ez im vejîn û jiyan. Ez im vejîn û jiyan. Yê ku baweriya xwe bi me anî, heger ew bimire jî ew ê dîsa bifitilê jiyanê. Temam kir û her kesê ku jîndar e, wemen kane heyyen, Her kesê ku jîndar û baweriyê bi me tîne, ew ti carî namire. Heya bê dawî ew ê jiyan, ew ê ew ê di jiyanê de bimîne. Li vê derê Mesîh dixwaze ku ji me re vê fikra hanê di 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 hişê me de, di dilê me de vê fikra hanê ji me re rast bike. Roja vejînê an jî vejîn wek ku Merta Di fikrê wê de roja vejînê pir şaş bû an jî vejîn ji bo wê na fikir pir şaş li ser wê re digirt. Em jî gelek caran jê em wilo difikirîn. Ino vejîn rojek e, vejîn tiştek e, qiyamê rojek e. Wek ku wê got di roja vejînê de, yewmul qiyamê, di roja dawî de ê birayê min rabû. Ev fikra me teva bû. Lê Xudan Îsa Mesîh dema ku bersiva wê da û jê re got, Ez im vejîn û jiyan, ew xwest jê re bêje, Vejîn, qiyamê, ne rojek e, ne tiştek e. Vejîn û jiyan mirovek e, ew ez im. Mesîh xwest vê jê re bêje û ji me re jî dibêje. Roja vejînê, roja qiyametê ne rojek e. Vejîn û roja û qiyamet ne rojek e. Vejîn mirovek e, şexsek e. Û ew şexsê ha Mesîh bi xwe ye. Mesîh ji wê re da xuyakirin û Mesîh dema ku ev bersîv da Metta, Mesîh bi xwe bersîva du pirsan di peymana kevin kir. Du pirs hene di peymana kevin de li ser vî tiştê ku Mesîh got. Ev her du pirsê hanê, pirsa ewil ji Eyûb bû. Eyûb di beşa 14 de ayeta 14 van gotina dibêje. Dibêje eger ku mirovek bimire dê dîsa bijî. Heger însanek mir ma gelo yê careke din karî bê jiyan bikin? Yê careke din bifite heyatê, yê careke din jiyanekê bikin? Vê pirsa Habîrê bû. Ev pirsa Eyûb e. Îsa li vê derê bersiva wî dide dibê, Yê ku bawerî bi me anî, heger ew bimre jî, ew ê dîsa bifite heyatê. Ew ê dîsa vegerê heyatê. Heger bimire jî ew ê dîsa vegere û yê jiyan bike. Bersiva pirsa Eyûb çi bû? Ma gelo ku însanek bimire yê dîsa bijî? Mesîh dibêje heger bawerî bi min anîbe erê ew ê dîsa bijî. Pirsa didiyan di Zebûra 89 de ayeta 48 de dibêje kîjan mirov dijî û mirinê nabîne? Kîja ji wan mirovê ên ser rûya erdê ye? Kîja mirov dijî tê vê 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 dinyayê û mirinê nabîne? Kes hebû, kes heye, yê kes hebê qet na. Temam dike divê kî wê xwe ji warê miriyan rizgar bike. Warê miriyan. Kî wê xwe ji warê miriyan, ji kê ku wê mirî tê de. Kî dikare xwe ji mirinê rizgar bike? Kesek nikare. Mirin helbet yê ji her mirovekê re hebe, mirina bedenê. Û Mesîh dema ku bersiva Merta da, bersiva vê ayetê jî da, bersiva vê pirsê jî da û got, Û her kesê ku jîndar e, wan rizgar bike dema ku te bawerî bi Mesîh anî. Dema ku însan dilê wî disekinê, di misteşfa de çi dikin? Jê re sedema kehrebayiyê jî dikin. Cihazekî datînin ser sînga wî ne û kehrebe dikin da ku dilê wî vegerê bişoxe. Dil sekinî. Dixwazin bi wî karê halê bihêlin ku dil ji nû vir bişoxe. Neqilkê didiya siya û pir hene vedigerin. Ew mirina a ku ew ew dilê ê ku sekin ji kar sekin, ji karê xwe sekin, nema lê dixwîne. Lê mirina ku Mesîh li ser tişta dike, ew mirina ruhî ye. Em mirov, em însan bi gunehê mirîne. Gunehê em kuştine. Gunehê ruhî ye em kuştine. Qelenê ye, gunehê mirine. Lê diyariya Xwedê bi Mesîh Îsa ew çi ye? Jiyana herheyî ye. Ji ber vê yeka hanê mirina ku em pê de ne, ew sedema kehrebayiyê nikarin rakin. Tenê tişt e, tenê kes e, tenê mirov e dikarin ku me rakin. Dema ku em bawerî dîn Xudan Îsa Mesîh dîn, em bi rihê xwe em mirîn û ew sedema kehrebayiyê nikarin mirovê wek me ku bi rih mirî bin, nikarin ku wa vegerînê hev. Lê Îsa Mesîh dema ku tu baweriyê bi Xudan Îsa Mesîh tînî, ew dikarî bi te bigerîne. Di nameya Filîpî de beşa yekê û ayeta 21ê dibêje, Çimkî ji bo min jiyan Mesîh e. Çi dibêje Şadî Bûlis? Dibê ji bo min dibê ji bo min jiyan Mesîh e. Mirin jî qezenc e. Mirin jî qezenc e. Yanî ji bo te heger te bawerî bi Mesîh anîbê, jiyan ji bo te Mesîh e. Ji ber ku Mesîh çi gote Merta? Got ez im vejîn û jiyan, Ene huwel qiyame wel heyat. Heger Mesîh ê te bê naxwe te namirî û jiyan ji bo te heye. Mirina ruhî ji te re tune ye û jiyan jî a te ye. Mesîh dibêje ez im rê rastî û jiyan. Mesîh dibê ez im vejîn û jiyan. Naxwe heger Mesîh ê te bê îcar jiyan jî ê te ye. Ji bo wilo Bûlis dibêje çimkî ji bo min jiyan kî ye? Çi ye? Mesîh e. Û mirin ji bo te çi ye Bûlis? Dibê mirin jî qezenc e. Wel-mewt huwa ribh. Îsa di Încîla Yuhenna de beşa deha û ayeta deha got, Lê ez, ji nav hemiyan ez hatim da ku jiyan ji bo wan hebe. Kî ne? Ew ê ku bawerî bi min bînin. Ew ê ku baweriyê bi min bînin. Ku jî ez hatim da ku jiyan ji bo wan hebe. Yanî mirin tune. Yanî ez wan ji mirinê xelas bikim. Lê ez hatim da ku jiyan ji bo wan hebe. Mesîh dixwaze jiyanê bide. Dixwaze te ji warê tariyê derxînê, te bînê ronahiyê. Mesîh dawetê didê te, didê her mirovekî ku tu ji tariyê derkevê, çiqas rewşa te çi bê, çiqas xerabî di jiyana te de hebû, te çi kiribê di jiyana xwe de, ne xem. Mesîh li wan nanarê, li dilê te aniha dide. Aniha, vê deqê. Ew deqaya ku tu tê de wê biryarê, wê qerarê distînî ku tu bi xwe difikirî, bi rewşa dilê xwe difikirî, bi tariya xwe difikirî, bi mirina xwe difikirî û tu bi jiyana xwe difikirî, jiyana ebedî difikirî. Mesîh li wê deqê dide. Tu çi dixwazî? Tu wî dixwazî? Tu jiyanê dixwazî? Mesîh bang te dike. Dibê were jiyanê bistîne. Mesîh dema ku li ser xaçê mir û roja sisiya ji nav miriya rabû, wî jiyan ji bo te amade kir. Çawa daniye ser masê pêşiya te? Were bistîne. Mesîh dizanî ku tu di gunehê de miriye. Mesîh dizanî ku tu di tariyê de yî. Mesîh dizanî ku tu di rewşeke gelekî xerab de yî. A te dikê dibê were. Were barê xwe bavêje ber min. Were xwe ji barê xwe yî giran xelas bike û were barê min î sivik rake. Û jiyanê ji xwe re bistîne. Her behs. Mesîh van te dikê da ku tu wê jiyanê ji xwe re bistînî. Mesîh van te dikê da ku te vejînî. Te ji miriya ji mirina te rakê. Jiyanê bidê te. Vejînê bidê te. Van te dikê ku te vê diyariyê qebûl bikî. Lê diyariya Xweda bi Îsa Mesîh jiyana herheyî ye. Diyarî, hediyê, dixwaze bidê te. Xweda ev diyarî, ev hediya hanê amade kir ne ji bo ku li. Ne ji bo ku tenê ku min dinya zanîbin diyariya Xwedê heye. Hediyek ji Xwedê heye. Xwedê ev diyarî amade kir da ku her kesek dibînê ew bi hewceyê we werê destê xwe pêş bike wê bistînê. Werê wê biryarê bidê bi dilê xwe. Wê biryara hanê bi dilê xwe bistînê wê wê diyarî ji Xweda ji destê Xweda rake. Jiyana herheyê ji xwe bistînê. Mesîh dibêje, Ez im vejîn û jiyan. Daxwe dema ku careke din kesek li ber te got an jî tu pê fikirî tu bi vejînê bi roja qiyametê fikirî, gerek tu zanîbî vejîn, qiyamet ne rojek e, ne tiştek e. Vejîn û jiyan Mesîh Îsa ye. Amîn. Em hemû ji bila bisekin û duayê bikin. Xwedayê xwe pîroz be. Ev Xwedayê ku her tim dixwaze diyariya bide zarokên xwe. Aleluya. Avê me hêja Xwedan Îsa Mesîh. Navê te pîroz e û bilind e û her tim yê pîroz û bilind bimîne ey Xwedayê. Em spasiya te dikin ji bo vê diyariyê. Ku te Xwedan vejîn û jiyan da, te xwe da. Em te qebûl dikin û me te qebûl kir di dilê xwe de û em bawer dikin hey Xwedan îda mirin ji bo me tune. Lê belê jiyana herheyî, jiyana herheyî ya Xwedan ew ji bo her mirovekî ye ê ku baweriya xwe bi te anî. Ê ku ya Xwedan dilê xwe ji bo te vekir ew biryaristan ku tu Xwedan û serwerê jiyana wî bî. Bila navê te bilind be ey Xudan. Ne tenê di dilê me de, ne tenê di jiyana me de, li ber ya Xudan, di dil û jiyana her mirovekî ku dengê me dibîsî. Xudakî pîroz î, tu misteheqî ya Xudan, perestin, hezkirin, tev ji bo te be ey Xudan, tev ji te re be. Em navê te bilind dikin û spasiya te dikin ku her tim ey Xudayê me, tu dengê zarokên xwe dibîsî, xwestekê me, ya Xudan dengê xwestekê me dibîsî û tu pêk tînî. Ew xwestek, ew îhtîyacat ê ku li gor daxwaziya te ne, li gor fikrê te ne ey Xudan Îsa Mesîh. Zarokê me jî biparêze ji her xerabiyeke dinyayê. Gelek spas ey Xudayê me, di dengê me nivîsê wê pêk tîne. Bila rûmet û hurmet ji te re be ey Xudan Îsa Mesîh, ji aniha heya dawiya dinyayê. Nihmeta Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me teva de bidomîne. Bi navê Xudan Îsa Mesîh. Amîn.